Gotinên pêşiyan beşa bîstemîn, yirmincî bölüm. Me pas nedîtibe me kuşpil dîtiye. Ango haya me ji teva meseleyê nebe jî em. Meseleya dûvê qut û kêla spî ye. Yanî neyartiya berê nayê jibîrkirin. Metika Odor bide min sê rojên xedar da ez gîskilûk ji sêrguh de dikim xwar. Mezinan tiştek ji biçûkan re nehiştine. Yanî mezinên me yên zemanê borî bi navê gotinên pêşiyan her tişt me re gotine. Mezin bibin ker tûlê siwar bibî lingê xwe lê nehejîne. Yanî divê her û her qedrê mezinan bê girtin. Mezinê me bû silû xorno me bû çilû. Mezinê me bî tûme xwelî li serê kûme. Yanî ji bo îdarekerên nebaş tê gotin. Mêhvan bi rizqê xwe ve tên. Mêhvan bi rizqê xwe ve tên. Mêhvan ji mêhvanî nexweş e, xwediyê malê jî ji her duyan. Mêhvan mêhvanê Xwedê ne. Mêhvano tu têr î yan birçî yî, yanî dema xweyê malê eleqedar nebe bi mêvanî re ev gotin tê gotin. Mêhvan gotiye rojek di du sisê ji wê pê ve tehl e, yanî her tiştekê ûzûnakê wê heye. Mêhvan zêr in, piştre zîv in, piştre hêsin in, yanî her roja diçe Qedrê mêvanî kêm dibe. Mêr bi miyon jin bi çov û birhan. Ango tişta ku bedewiyê, spehîtayiyê dide mêran rihû simbêl in ya dide jinan jî çov û bih in. Mêr bi dimax Jin bi kemax yanî spehîtaya mêrî bi dimaxî, bi kepî, bi pozî ya jinê jî bi kemaxî diyar dibe, belî dibe. Mêr cû ye, jin pang e. Yanî mêr malî tîne, pero tîne mala xwe lê divê jin jî wê bike kum, pang e. Mêr dimire jin hor dibe, jin dimire mêr jor dibe. Yanî mêrê bêjin nikare xwe xweyî bike. Lê jin dema mêrê wê mir, selahiyet yanî yetkî dikeve destê wê de û bi vê çendê bitir dibe. Mêr ew e xiyarê tehl yanî bi tehlî bixwe. Yanî lazim bibe sebirê bike. Mêrê baş ne lingek pêş ne lingek paş yanî mêrê baş di cihê xwe de û dema xwe de pêwist be darbeya xwe dotîne. Piştre wê çawa çêbe wê dişince nake. Mêrê kurmanc dema dewlemend bibe yan wê mêrekî bikuje yan jî wê jinekê birevîne. Mêr kirasê jinê ye. Mêr kirasê jinê ye ango mêr jina xwe diparêze. Mêr stûna malê ye yanî yê barê malê radike mêr e. Mêrxas mêrxasan nas dike. Mêş dotîne ser devê tûr. Mêş dotîne ser devê tûr. Li derdora tiştê spehî gelek kesên porîxwer çêdibin ku ew dixwazin ji wê îstîfade bikin. Mihbeta dilan di dana destan de kifş dibe. Mihbeta dilan di dana destan de kifş dibe. Yanî ew kesê ku îdîa dike ku ew ji yekî hez dike, lazim e ew bi dana destê xwe wê îdîaya xwe îsbat bike. Mih bi lingên xwe, bizin bi lingê xwe, her kes mêhvanê emelê xwe. Yanî her kes Ji sûc û xetayên xwe berpirsyar e, sorumlu e. Kes ji sûcên kesên din nayê sûcdarkirin. Mih bûn kovir, kovir bûn vir. Derheqê wan kesan de tê gotin ku derewên gelek mezin dikin lê belê paşê bi şûn de vedigerin. Min ew eliman dawetê êdî ew destê min nagire. Min ew eliman dawetê êdî ew destê min nagire. Ji bo wî kesê ku ji qenciyê fêm nake, bersiva qenciyê bi qenciyê nade tê gotin. Min tanûr pêxist wî yan jî wê nanê xwe pê veda. Min tanûr pêxist wî yan jî wê nanê xwe pê veda. Yanî ez xebitîm wî wê tiştek nekir û xebata min ji xebata min îstîfade kir. Min tu li ser bonî jî dîtî, li bin bonî jî. Mirod û mexsed ji hev dûr e. Mirod û mexsed ji hev dûr e. Mirina feqîran wek tira zengîna ye. Mirin beriya mexsedê ye. Yanî însan tolê xwe yê tolê emel e. Yanî emela wî, daxwaza wî gelek diçe, ez ê xwedîkê çekim, pişe xwedîkî çekim, kure kure pişe kurê xwe bizewicînim, neviyê min çebin falan fîlan. Ew emelê wî gelek zêde dibin, lê belê mirin dikeve pêşiya wî. Mirin beriya mexsedê ye. Mirin kerê kulek e, li ber her deriyê radiweste. Mir kerê qozî her kes çû tozî. Qozî bi xwe mir kes neçû wir. Yanî demo ker mir hingê qozî hebû. Mirin melkebo zêr e. Hin însan dawiya emrê xwe de rezîl dibin, mirovên wan jî bi wan nerehet dibin, aha ji wan re mirin baş e. Mirin li binê guh e, ango tu kes nizane wê kengî ew bimire, her demê û her saetê mimkin e ku ew bimire. Mirin ne ji kolî û ciwaniyê ye. Mirin wek kerê etoran e, li ber deriyê her kesî disekine. Mirin wek kerê etoran e, li ber deriyê her kesî disekine. Mirin xweştir e ji vî halî. Mirin xweştir e ji vî halî. Dema mirov dikeve rewşeke xerab ev tê gotin. Mirin zêr e yan jî mirin merkeba zêr e. Mirî sax nabin. Ji bo nexweşînên li ber mirinê, ji bo nexweşên li ber mirinê her wiha ji bo tişta ku emrê xwe ya aborî temam kiriye tê gotin. Mirîşka reş e her nexweş e. Ji bo kesên ku her tim nexweş in tê gotin. Mirîşkê çav li batê kir, filan dera xwe qetand. Mirîşkê çav batê kir, filan dera xwe qetand. Mirîşkê çav batê kir, rêveçûna xwe ji bîr kir. Mirîşk hêkê dike, dibe qidqido dîkî. Mirî ne mel'ûm be, gûr lê teng nabe. Yanî heke niyeteke xirab di holê de nebe, pirsgirêka ku neyête çareserkirin nîne. Mirov bi pirsa diçe Şamê. Hetanî bernameyeke din bibînin xêr û xweşiyê de xatirê we.